Hûn gudariya Radyoya Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyoya Teze hûn dikarin bibînin tora înternetê bi wê nav û nîşanê. Malpera Rya Teze nuqte com. Îro şemî ye 29 Îlonê ye. Gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Komîsyona Bilind ya Hilbijartinan û Rapirsiyan ya Herêma Kurdistanê ragihand wan hemû amadekariyên proseya dengdanê bi dawî kirine û 28 Îlonê jî dengdanên taybet bi rê ve çûn. Pêşemê 27 Îlona 2018 dawî li kampanya hilbijartinên Parlamentoya Kurdistanê hat û înê 28 Îlonê dengdana taybet bi rê ve çû. Yekşemê 30 Îlonê jî dê hilbijartinên giştî li seranserê Herêma Kurdistanê bê darxistin. Înê 28 Îlonê dengdêrên taybet yên hêzên ser Wezareta Navxwe, Wezareta Pêşmerge û Dezgehê Asayîşê dengê xwe bi kar anîn. Komîsyona Bilind ya Serxwe ya Hilbijartin û Rapirsiyan ya Herêma Kurdistanê ragihandiye. Hejmara kesên ku dê hilbijartinên xula pênca ya Parlamentoya Kurdistanê dê beşdarî dengdana taybet bibin 170,468 kes e û li 99 bingehên dengdanê de dengê xwe bidin. Li gel nêzîkbûna dema hilbijartinên Parlamenta Kurdistanê ku biryara sibê roja 30 Îlonê bê encamdan, partiyên Kurdistanê aheng û karnavalên xwe yên diyarê hilbijartinên parlamentoyê zêde dikirin wekî bi awayeke baştir berbijarên xwe bi dengdarên xwe bidin naskirin ji bo ku di wê gera parlamentoyê hejmara kursiyên xwe zêde bikin. Roja 11 Îlonê proseya propaganda hilbijartinên Parlamentoya Kurdistanê dest pê kir û şeva 27 Îlonê roja dawî ya propagandayên aliyên siyasî di atmosfereke aram de bi rê ve diçû. Partî piranî bi rêya poster û kanalên ragihandinê propagandayê xwe dikirin. Hemû partî gotarên xwe yên dawî û peyamên xwe digihandin dengdêran. Partiya Demokrata Kurdistanê ji roja 27 Îlonê li bajarê Dihokê bi amadebûna Serok Barzanî ahenga xwe ya dawî darxist û bi dehan hezar kes beşdarî ahengê bûn. Her wiha Yekitiya Niştimanî ya Kurdistanê jî li Silêmanî Parka Hewarî Şar mezintirîn ahenga xwe ya propaganda hilbijartinan saz kir. Tevgera Goran jî daxwaz ji alîgirên xwe kir ku li pêşiya girê Zerketê li Silêmanî kom bibin. Komela Îslamî ya Kurdistanê jî ahenga xwe Hewlêrê demjimar saeta çara piştî nîvro li ber awaya Malbenda Komelê encam da. Kampanya hilbijartinên Parlamentoya Kurdistanê roja 11 Îlonê dest pê kiribû û heta demjimar 12 şev ya 27 Îlonê berdewam bû. Komîsyona Bilind Serxwe ya Hilbijartin û Rapirsiyan ya Herêma Kurdistanê ragihand ku bi dehan berbijêr û çend sazî ser binpêkirina qanûnên propagandê hatine cezakirin. Gel destpêkirina propagandayê jî piraniya aliyan ragihandin ku ew dixwazin ev prosê bi awayeke aram bi rê ve biçin. Berpirsên Komîsyona Bilind ya Serxwe ya Hilbijartinan û Rapirsiyan ya Herêma Kurdistanê radigihînin ku her çend hinek binpêkirin hebûne lê vî carê hemberî carên berî proseya propagandayê bi aramî dimeşiya. Çarşemê êvarê li bajarê Zaxo bi amadebûn Serok Barzanî ahengeke berfireh ji bo propagandayê lîsta 183 ya PDK bi rê ve çû û bi deh hezaran welatî tê de beşdar bûn. Serok Mesûd Barzanî gotarek pêşkêş kir destpêka xwestina xwe de evî got ku ev aşitîxwaz in û dixwazin hemû pirsgirêk bi aşitî werin çareser kirin û got, Lê em qet nahêlin ser hesabê îradaya gelê me û xwîna şehîdan tu kes îradaya xwe bi ser me de ferz bike. Mesûd Barzanî behsa giringiya hilbijartinên Parlamentoya Kurdistanê kir û got, PDK çend serkeftineke mezin dest bixe ev hinde dê destê wî vekirî be ji bo pêngavên mezin bavêje. Bi amadebûna cigirî Serokê Partiya Demokrat ya Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî karnavaleke ji bo propagandayê lîsta 183 ya PDK bo hilbijartinên Parlamentoya Kurdistanê devera Soranê bi rê ve diçû. Bi amadebûna cigirî Serokê Partiya Demokrat ya Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî karnavaleke berfireh li Hewlêrê bo piştevanîkirina lîsta PDK bo hilbijartinên Parlamentoya Kurdistanê bi rê ve çû. Nêçîrvan Barzanî gotarek pêşkêş kir û spasiya gelê Kurdistanê hemû bajar û bajarokan kir bo piştevaniya van ku bûne sedema serkeftinê dîroka nû ya Kurdistanê de. Evî hêvîdariya xwe anî ziman ku gel li roja dengdanê jî bi reng, aheng û xweşî bingehên dengdanê bixemilînin. Roja pêşemê 27 Îlonê li bajarê Silêmanî karnavala dawî ya lîsteya Yekitiya Niştimanî ya Kurdistanê di Parka Sirvanî Nû de bi rê ve çû. Di vê barê de peyvdarê kampanya hilbijartinan ya ji bo serokê lîsteya 105 ya YNK Qubad Talebanî ragihand ku wan çawa soza destpêkirina kampanya hilbijartinan bi awayeke sivîl dest pê kir û wê bi heman awayî bi dawî bikin û ew ê pabend bin bi wekehevî û dadperwerî û rêz li hemû yasa û zagonekî komîsyona serbixwe ya hilbijartinan bigirin. Serok Mesûd Barzanî peyamekê derbarê diyarkirina kandîdatê Partî Demokrat ya Kurdistanê belav kir û ragihand, Bi wan xweş dibû eger aliyên Kurdistanî tevra li ser yek kesî lev kiribûna, lê mixabin ev yek nebû. Peyama xwe de Serok Barzanî dibêje, Polîtbîroyê PDK'ê ji wî xwest ku kesekî diyar bike ji bo kandîdatbûna posta Serokkomer. Wî bi dil birêz Doktor Fuad Husên ji bo vê postê pêşniyar kir. Ser Doktor Fuad Husên Serok Barzanî dibêje, Doktor Fuad Husên 40 qonaxên Şoreşa Eylûl û li serokatiyekirina Dîwana Serokatiya Herêma Kurdistanê û qonaxê din yên jiyana xwe kesekî dilsoz û destpak bûye û Barzanî dibê baweriyeke mezin bi vî heye ku Doktor Fuad Husên ji bo gelê Kurdistanê û hem jî bo Iraqê û pêkhatên Iraqê kesekî bi sûd û xemxor bibe. Her wiha peyama Serok Barzanî de hatiye gotin, bi hemû şiyanekê piştevaniyê Doktor Fuad Husên dikin û hêviya serkeftinê ji bo wî dixwazin. Fuad Husên 1949 salê Xaneqîn ji dayik bûye. 1971 Kolêca Perwerdeyê li Bexdayê qedandiye û demekê li Xaneqîn mamosta bûye. 1967 çûye Bexdayê û peywendî li gel PDK'ê daniye. 1974 salê bûye pêşmerge û piştî nisko çûye Holanda. 1976 peywendî li gel YNK'ê daniye û bûye sekretarê Yekitiya Xwendekaran li Derva. 1984 dest ji YNK'ê berdaye. 1987 bûye cîgirê serokê Înstîtûta Kurd ya Parîsê. Beşdarî kongreyên opozisyona Iraqê bûye. Sala 2004 vegeriyaye Iraqê û cîgirê endamekê Meclîsa Hekim bû. Ji 2005 heta 2017 Serokê Dîwana Serokatiya Herêma Kurdistanê bû. Li gorî zanyariyên roja dudan an jî sê cotmeyê dê Parlamentoya Iraqê ji bo hilbijartina Serokomerê nû bicive. Di vê civînê de dê derdikeve holê ka kîjan partî YNK an jî PDK lobeke pês û baş kirine. Polîtbîro Partî Demokrat ya Kurdistanê di xînîkê de derbarê posta Serokomertiyê Iraqê de bersîva Yekitiya Niştimanî ya Kurdistanê dide û radigihîne, Me di civînên li gel biraderên YNK'ê de hevdem tekez kiribû ku ev post beş û destkeftina gelê Kurdistanê ye û ti carî ser partiyekê nehatiye tapûkirin. Di daxuyaniya Polîtbîro PDK'ê de hatiye gotin, biryar wiha bû ku di nava xwe de gotûbêjekê zêdetir li ser vê babetê bikin û pişt re bersîva PDK'ê bidin. Lê mixabin me di daxuyaniyekê de bîst ku we tekalî û bi bê şêwra partiya me û aliyên din yên Kurdistanê re û bê guhdana ji daxwaza me re YNK'ê kek Berhem Salo vegerand nava YNK'ê û wî kir berbijarê postê Serokkomar. Ji xwe heger destkeftin bijartinan pîvan bin, tê zanîn ku PDK wek hêza yekem e û hêjaye postê bilind werbigire daxilî de tê gotin. Partiya Demokrata Kurdistanê û Yekitiya Niştîmanî Kurdistanê ji bo serxistina berbijêrê xwe yê postê Serokkomarê Iraqê gel aliyên Iraqî di nav gotûbêjê de ne. Berbijêrê Partiya Demokrat ya Kurdistanê ji bo Serokatiya Iraqê Fuad Husên li gel şandeke PDK'ê li Bexdayê li gel Serokê Hevpeymaniya Fethê Hadî Amîrî civiya û endamekî şanda PDK'ê ku di civînê de beşdar bû ragihand, piraniya hêzên Iraqî pêşwaziyê li berbijarê PDK'ê dikin ji bo wergirtina postê Serokatiya Iraqê. 27 Îlonê bi Serokatiya Fuad Husên şanda Partiya Demokrat ya Kurdistanê serdana Serokê berê yê Parlamenta Iraqê Selîm Cibûrî kir. Hat ragihandin ku mijara sereke ya civîna şanda PDK'ê li gel Selîm Cibûrî gotûbêjkirina pirsa Serokatiya Iraqê û pêkanîna hikûmeta nû bû. Vî armancî di nav hefteyê de şandeke PDK'ê ya bi Serokatiya Nêçîrvan Barzanî Bexdayê li gel aliyên Iraqî civiya. Berbijêrê YNK'ê Berhem Salih jî destpêka vê hefteyê de dest bi danûstandinan kir. Dîplomatekî Amerîkî û şirovekarê siyasî ku pisporê karûbarên Kurdistanê ye, Peter Galbraith derbarê berbijêrkirina Doktor Berhem Salih û Doktor Fuad Husên bo posta Serokkomerê Iraqê got, Rast e ez wan hevduyan nas dikim, ev demên cuda de dostên min bûn lê belê min rêzeke zêde bo Fuad Husên heye. Ev kesekî nerm e û gelek têgihîştî ye. Kesekî ku hevtim berjewendiyên Kurdistanê dixe pêş ev kesekî hizbî nîne. Kesekî ku li Bexdayê kar kiriye û çend dostên wî li wê derê hene. Dîplomatê Amerîkî di vê baweriyê de ye ku kesekî bikaribe pirsgirêkan û nakokiyên navbera Bexda û Hewlêrê çareser bike ev Doktor Fuad Husên e. Piştî civîna berbijêrê Partiya Demokrat ya Kurdistanê bo Serokkomeriya Iraqê Fuad Husên, Serokê Hevpeymaniya Dewleta Yasa Nûrî Malîkî ragihand, dîtina helwesta şanda PDK'ê ji me re eşkere bû û bi me baş e berbijêrekî Kurd yê bi hêz Bexdayê hebe. Nûrî Malîkî got jî baş e ku hemû fraksiyonên Kurd yên li Bexdayê berî civîna hilbijartina berbijarê Serokkomeriya Iraqê bicivin û yek kesî di nav xwe de bibijêrin ta yek berbijêr ji vê postê re hebe. Serokê Parlamentoya Iraqê Mihemed Helbûsî di rûniştandina 27 Îlonê ya Parlamentoya Iraqê de got, 31 kesan daxwazên xwe pêşkêş kiribûn bo bikin berbijarê postê Serokkomariya Iraqê. Ji wê hejmarê jî niha heft berbijêr mane. Biryar e roja dudê Cotmehê rûniştandina taybet ya Parlamentoya Iraqê de hilbijartin bo diyarkirina Serokkomarê Iraqê bê kirin. 25 Îlonê salek li ser referenduma dîrokî ya Başûrê Kurdistanê re derbas bû ku di encama vê referendumê de 93 selefên hevwelatiyên Başûrê Kurdistanê bi dengê erê piştewaniya serxwebûna Kurdistanê kirin. Her çiqas destpêkê de beşek ji partiyên siyasî yên Başûrê Kurdistanê li gel referendumê nebûn lê belê piraniya wan di roja dengdanê de çûne ser sindoqên dengdanê û ji bo serxwebûnê dengê erê bi kar anîn. Ji bo salvegera referenduma Serxwebûnê ya Başûrê Kurdistanê 25 Îlonê li bajar û bajarokên Başûrê Kurdistanê çalakî hatin sazkirin. Serok Mesûd Barzanî li Hewlêrê beşdarî mîtînga Partiya Demokrata Kurdistanê bû û gotarek pêşkêş kir û got, Di vê roja pîroz de par wek îro we bi dengê xwe li ser çarenûsa xwe biryar da. Ez van tiliyên ku di vê rojê de deng dane serxwebûna Kurdistanê maç dikim. Barzanî diyar kir ku mafê her gelî ye ser çarenûsa xwe biryarê bide. Mesûd Barzanî tekez kir ku ev tu caran ji çarçoveya destûra bingehîn derneketine û eger xalên destûr û hiqûqa hevbaş bihata cîbicîkirin pirsgirêk nediman. Barzanî şîreta bavê xwe yek ji rêberên gelê Kurd Mele Mistefa Barzanî bîr anî û got, Cenabê Barzanî digot, Dibe ku şerê hikûmeta bê kirin lê şerê di nav miletan de tawan û dijûn e. Hikûmet tên û diçin lê gel dimînin. Ji bo salvegera referenduma serxwebûnê ya Başûrê Kurdistanê 25 Îlonê bajarê Silêmaniyê jî bi beşdarbûna gelek xort û keçan çalakiyeke maratonê hate lidarxistin. Serekwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî di merasîmekê de ji bo danîna kevrê bingehîn yê otostrada Roviya Gopal navçeya Berdereş gotarek pêşkêş kir û got, Tevî ku rewşa aborî xirab e bi sedema birîna budceyê Herêma Kurdistanê ji aliyê Bexdayê ve û ev qonaxa tevlev ku ji encama şerê DAIŞ'ê bi ser Kurdistanê de hat, lê em berdevanan li ser şikênandina ev dorpêç û krîzên rastî Kurdistanê hatine û plana me heye xizmeta hemû navçe û gundên Kurdistanê bikin. Projeyê Otostrada Roviya Berdereş 8 milyard dînar jî re hatiye cudakirin û heya radeyeke baş pirsgirêka çûyînhatinê li vê deverê çareser dike. Sêşemê 25 Îlonê projeya stratejîk ya Tonên Zaxoyê hat vekirin û weke 143 milyon dolar li vê projeyê re xerc bû. Serekwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî li Zaxo gotarek pêşkêş kir û got, Tonêla Zaxoyê projeyeke stratejîk û giring e ji bo Herêma Kurdistanê û Iraqê û bi Tirkiyeyê ve girê dide. Serekwezîrê Herêma Kurdistanê got jî Tirkiye her dem hevkar û piştiwanê Herêma Kurdistanê bû. Çarşemê 26 Îlonê lawayê Encûmena Parêzgehê Nînêva li Musilê hilbijartineke vekirî da bi piraniya dengan endamê Encûmena Parêzgehê Nînêva û Serokê Fraksiyona Biratî û Pêkvajiyanê Seydo Çeto weke Serokê Encûmena Parêzgehê Nînêva hat bijartin. Piştî hilbijartinên Parlamenta Iraqê Serokê Berê yê Encûmena Parêzgehê Nînêva Beşar Kîkî bû endamê Parlamenta Iraqê. Lema jî Seydo Çeto şûna wî ji bo Serokatiya Encûmena Parêzgehê Nînêva hat hilbijartin. Seydo Çeto Kurdekî Êzdî ye û ji bajarokê Xanesorê yê ser Şengalê ve ye û berî niha wek endamê Encûmena Parêzgehê Nînêva ser lîsta Partiya Demokrat ya Kurdistanê hatibû hilbijartin. Hêzên Sûriyê Demokratîk pêgehên DAIŞ'ê li gundê Sûsê yê ser Dêrezorê topbaran dikin. Hêzeke bêjayî ya Hevpeymaniya Navdewletî jî di vê operasyonê de beşdar e. Berdevkê HSD'ê ragihand, tenê kîlometrek maye ew derbasî navenda Sûsê bibin ku ev gund yek ji pêgehên herî dawî yên çekdarên DAIŞ'ê ne li Sûriyê. Di qonaxa dawî de ji operasyona Bagera Cizîrê ku ev heyama zêdetir ji 15 rojan hatiye destpêkirin, hêzên Sûriyeyê Demokratîk heft kîlometran pêş ve çûne ku di encamê de heya niha li gorî amarên HSD herî kêm 319 çekdarên DAIŞ'ê hatine kuştin û 24 şervanan jiyana xwe ji dest dane. Daxuyaniyeke hevbeş da ku 27 Îlonê ji aliyê Wezareta Derve ya Amerîka ve hat belavkirin, her yek ji Amerîka, Brîtanya, Almanya, Fransa, Misir, Urdun, Saudî û Netewên Yekgirtî daxwaz şanderê navdewletî ji bo Sûriyê Staffan de Mistura kirin ku bizavên xwe zêde bike ji bo amadekirina destûreke nû ji Sûriyeyê re. Ji aliyê xwe ve Staffan de Mistura ragihand ku welatên beşdar dastanata gotûbêj gelvî kirine da ku hemû alî lezî danîna destûreke nû de ji bo Sûriyeyê bikin. Dadgehê Tirkî sê pirtûkên din yên ser dîrok û civaka Kurdistanê qedexe kirin. Dadgehê Çelê ya li Bakurê Kurdistanê bi tomata tawan û propagandayê neyartî, çapkirin, zêdekirin, belavkirin û firotina sê pirtûkên weşanxaneyê Avestayê qedexe kir. Her sê pirtûkên ku bi tirkî hatine weşandin û hatine qedexekirin ev in, Tevgera Neteweya Kurd ya nivîskar Krîs Koçer, Kurd û Kurdistan ya Abdulrehman Qasimlo, pirtûka Serhildana Kurd ya 1880 ya Şêx Ubeydullah Neyîrî ku ji hêla Celîlê Celîl ve hatiye nivîsandinê. Hê berê jî bi heman sebeban ne pirtûkên heman weşanxanayê hatibû qedexekirin. Operasyonên leşkerî li herêmên Amed û Dêrsîmê ku çend roj in bi baniya hebûna gerîlayên pkk hatine destpêkirin berdewam in. Parêzgeriya Dêrsîmê bi doxînîkê nivîskî ragihand ku li devera Çiyayê ya navçeyê Mazgêrdê tîmên cendirmayên tevgera taybet yên ser Fermandariya Cendirmaya Bajêr ve dijî gerîlayên pkk operasyon kirin. Doxîniya parêzgeriyê de hate gotin ku di encama operasyonê de du gerîlayên pkk canê xwe ji dest dane. Ji aliyê din ve li herêmên Çiyayê yên navçeyê Pasûr ya Amedê jî operasyonên hêzên ewleyê yên Tirkiyê berdewam in. Li herêmên operasyon têne kirin di heman demê de qedexeyê derketinê jî hate ragihandin û xelkê deverê nikarin pez û deverê xwe derxin çêre. Hevserokê berê yê Partiya Demokratîk ya Gelan Selahedîn Demîrtaş radigihîne, Dadgehên Tirkiyê tu demî wekî niha dervayî qanûnan û bi hestên tolildanê tevnegeriyane. Hevserokê berê yê HDP'ê Selahedîn Demîrtaş bi rêya twîtera xwe hincetnamaya dadgehên Tirkiyê yê derbarê cezakirina wî de belav kir û got, Dadgehên Tirkiyê tu demî biryarên dadperwer de nedane, lê tu demî jî wekî niha dervayî yasayan û bi hestên tolildanê tevnegeriyane. Evî her wiha got, Gel hemû bêqanûniyan dê têkoşîna wan ya dadperweriyê berdewam bike û dadgerên ku îro ceza didin wan dê pêşerojê de werin dadgehkirin. Hevserokê berê yê HDP'ê Selahaddîn Demîrtaş çarê Mijdara 2016 de bi sebeba endamtî û birêvebiriya rêxistina terorê hatibû girtin û derbarê wî 33 doz hatibûn vekirin, berî demekî bi çar sal û heşt meh hat cezakirin. Serokê Amerîka Donald Trump bersîva xwe da li ser pirsa Rojnamevanê Kurdistan 24 de pesnê rol û qurbaniyên gelê Kurd di cenga dijî terorê de da û got, Divê em alîkariya wan bikin, ewana miletekî mezin in. Berpirsê Nivîsgeha Kurdistan 24 li Washingtonê Rehîm Reşîdî Donald Trump pirs kir, Pêwendiyên Amerîka û Kurdan piştî ji navbirina DAIŞ'ê wê çawa be? Di bersîva xwe de Trump got, Em hev didin gel Kurdan bi hev re bin û niha jî em bi hev re ne û em dixwazin gelekê jî alîkariya wan bikin. Serokê Amerîka got jî ji bîr meke ku Kurd li ser axa xwe ne, divê em alîkariya wan bikin, ez dixwazim alîkariya wan bikim. Wan li gel me şer kir û li gel me mirin. Bi dehan hezar Kurd di şerê dijî DAIŞ'ê de bûne qurbanî. Ewana ji bo me û li gel me mirin û pişt re ji bo xwe mirin. Herwiha Trump got, Kurd miletekî mezin in. Û me ev ji bîr nekirine û em van ji bîr nakin. Ez van ji bîr nakim ji ber ku ew na miletekî mezin in. Deng û behsên cîhanê. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ragihand ku li Îdlîbê komên tundrev yê çekdar dest pê kirine ku ji herêma bêçek ya nû derbikevin. Recep Tayyip Erdogan dema hevdîtinên Lijneya Giştî ya Neteweyên Yekbûyî ya li New Yorkê de ji Reutersê re ragihand ku Tirkiye dê ji Îranê kirîna gaza sirûştî bidomîne. Di pêvînekê de Erdogan behsa mijara keşîşê Amerîkî Brunson ku li Tirkiyeyê girtiye got, Ne siyasetmedar lê dadgehê dê ji bo Brunson biryarê bide. Serokkomarê Tirkiyê di beşeke din ya hevpeyvînê de diyar kir ku di mijara Sûriyeyê de jî derfeta vê yekê tune ye ku bi hikûmeta Sûriyeyê re hevdanên aşitiyê bên domandin. Ser heman mijarê Erdogan got jî li Îdlîbê derketina komên tundra yên çekdar ji herêma bêçek ya nû dest pê kiriye. Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan radigihîne Enqere û Moskow dê bi hev re grûpên tundrav yên Îdlîbê destnîşan bikin û dê ji herêma bêçek jî derbixin. Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ragihand ku armanca van ji Minbîcê we heye sînorên Îraq axa Sûrî pak bikin. Dema beşdarbûna teftêsiyamîn kombûna Komela Giştî ya Netewên Yekgirtî de li New Yorkê Serokê Tirkiyê gefa pakkirina sînoran ji pkk û YPG kir û got, Me Cerablus û Raîş DAIŞ'ê pak kir û Efrîn ji pkk û PYD û YPG pak kir û 4000 kîlometrên çargoşe me kiriye cihekê parastî ku bi milyonan welatiyên Sûrî bi xweşî tê de dijîn. Armanca me ev e ku em ji Minbîcê ve heya sînorên Iraqê axa Sûriyê ji terorîstan pak bikin. Erdogan bi awayeke ne rasterast behsa alîkariyên Amerîka ji bo YPG'ê kir û ragihand, Ew aliyên ji bo berjewendiyên xwe yên taktîkî di hezaran kamyon û bi hezaran firokeyên barkirî bi çekan radestî terorîstan dikin, bêguman wê azara wê siyaseta xwe bibînin. Gotarekê de li pêş Encûmena Asayîşa Navdewletî New Yorkê Serokê Amerîka Donald Trump spasiya Îran, Sûrî, Tirkiye û Rûsyayê kir ku rê nedan operasyona leşkerî li Îdlîbê bibe û daxwaza wî bi cî anîn. Herwiha Trump spasiya Enqerê kir ku rêkeftina herêma bêçek Îdlîbê di navbera rejîm û opozîsyonê de îmze kir. Serokê Amerîka hêvî kir jî ku ev welat bikarin terorîstên Îdlîbê hene ji nav bibin bi merca ku operasyona leşkerî ya berfireh nekin. Tekez kir jî cîhan tev çavdêriya pêşhatên Îdlîbê bike. Temen demê de Trump berpirsyarî xiste ser Rûsya û Îranê ku piştevaniya rejîma Sûriyê di komkujiyê de dikin. Hemen demê de êrîşî ser Îranê kir û tomatbar kir ku wêranî û tundiyê li navçe belav dike. Şanderê Amerîka ji bo Sûrî James Jeffrey ragihand ku li gel Sûriyê kar li ser derxistina Îranê ji Sûriyê dike û armanca welatê wê li Sûriyê ne dûrkirina Esed ji desthilatê ye. James Jeffrey ji rojnameya El Şerq El Evset re diyar kir ku sê armancên Amerîka li Sûriyê hene, ew jî ji dabirina DAIŞ'ê û nehiştina derketina wê bi bînayekê din herva derxistina Îranê ji Sûriyê ye. James Jeffrey tekez kir ku hebûna van Sûrî ne dagirkarî ye lê ji bo cîkirina van her sê armancan e. Wezîrê Derve yê Almanyayê Heiko Maas xemgîniya xwe li ser guhartina siyaseta pêwendiyên di nav Amerîka û welatên Ewropayê de ragihand. Maas ji ajansa DPA ya Almanî re got, Em hin biryarên Amerîka bi rêya Twitterê dibîsin û hîn caran Amerîka bi xwe jî bi rêya Twitterê haydarî biryarên Koşka Spî dibin. Ev ê herwiha zelal kir ku berî niha Amerîka gel hevparên xwe yên Ewropî li ser pirsên giring nêrînên xwe didaxuyakirin û biryar li ser bingeha hevrêziya bihêz dihatin standin. Wezîrê Derve yê Rûsî Sergey Lavrov Neteweyên Yekgirtî careke din piştgiriya Moskowê bi hikûmeta Sûriyê nîşan da û daxuya kirin ku destê hikûmeta Sûriyê de ti çekên kîmyayî nînin. Lavrov diyar kir ku di sala 2013 de rêveberiya Şamê hemû çekên xwe yên kîmyayî ji nav birin. Sergey Lavrov civîna Encûmena Asayîşa Navdewletî ya Netewên Yekgirtî de ragihand ku piştî rêkeftina Amerîka û Rûsyayê ya sala 2013 de hikûmeta Sûriyê hemû çekên xwe yên kîmyayî ji nav birine. Lavrov got destê komên çekdar yên dijberî hikûmeta Sûriyê de ku weke terorîst bi nav kir, madeyên jehrawî hene û di şer de bi kar tînin. Sergey Lavrov da kifşê ku zanyariyên îstixbaratî yên Rûsyayê û Amerîkayê wê yekê îsbat dikin ku destê komên çekdar yên opozîsyonên Sûriyê de çekên kîmyayî hene. Lavrov da zanîn ev demek e ku hêzên van yên asayîşê van agadariyan didin û herwiha sixorên Amerîkayê jî ev agahî dabûn. Gudarê Nêja eva bû veşana deng û behsên hefteyekî şer çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diyasporayê herwiha nûçeyên navnetewî. Careke din dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hebin. Amadekar û rêvebira deng û behsên nû ya Radyoya Teze Bêla Stûrkî ye. Hetanî veşana nû bimînin tawa xêr û xweşiyê de.